تماشاوان هجام پشت پرتوکو فیلم ویزیونه جیانا کادنه جام جارا کامیا گلکی گرینگ هیا کو اف چند ساله مجار وقت بیشین گنگشی هیا لسر مجارا زمان زازاکی و زمان کردی کرمانجی چه فرقیات یاجی تکیلی هیا اما لسر زازاکی کرمانجی اما سروان یکا با آخفن تماشاوان هجا که پرسی و حبن شکل ما خوش مرا بنفسينا بيشاكم دس ببرنامج خوكو كان دناب نقاش دجيه كبرسي وهبن اوجي دوله منديه برنامج وزير تربكه ما موسى سعيد دروجاتي سرچاوراتي شاوت سر راحتي ما موسى نافريدام سپاس بيشاكو از حزكم ام دس ببرنامج بكن جلك برهمن جلكي هيجا لسر زمان زازاكي لكلن جلكي دوله مند كهروها كومستين هيجا كو لسر زمان زازاكي فرحنگا برحوال مجنی نشان بدن چار لهچه صد چهار لهچه فرهنگ کا کرمانجی هورامی دملی و سورانی یعنی سننداجی بله سننداجی منطقه هرما کردستان ایرانیه بله سورانیه yani سورانیه و هر وها تزا ماموستا سعید و روشی حیه کو اف جی ام بیجی جوارا و مثلا ما هیویا ما اوکو و مثلا یا زازاکی و کرمانجی فرقیت و جداتی به کاچق من زازا کردن نکردن او وناجی زلال بکه هر برکرنا گرامر زازاکی و کرمانجیه سال 2014 و تزا ماستریاتی قبول کرد ما مسته جها از حزدکم و یکی یک سرش ترا بیشم گلو زازا کردن آن نکردن زازا کردن کردن yani kasama dama ku em kurd bejin ve giştiya Türkiye'de o gelek insani nezan jene dama ku em kurd te gotin kurmanş te biravan na kurd sivane kiye dibin vi sivane da kurmanç hene zaza hene soran hene hevraman hene goran hene gelek lehçe u komi komiki zamanu dini u mezhebi cür bi cür dibin sivane da heye jberve ki ez bixu van komiki Kurdî giş navê Kurd li wan dikim dema ku em bêjin kurmanc belê ku kurmancî dipeyvin dema ku em bêjin zaza yan jî dimilî yan jî kirmanckî yan jî kirtkî ew gruba zimanaxêvên ku bi zazakî dipeyvin qeseme we em dibêjin soranî ew gruba zimanaxêvê Kurdî ku bi lehça soranî dipeyvin heta em dibêjin lehça soranî lê pisporê ku ser kurmancî û soranî xebat kirine ew kurmancî û soranî wek lehçekî dibinin yani hin fark dibêjin navbera wan de ji ber wê yekî mesela yek ji lêkolînerê herî balkêş û navdar soranî wek kurmanciya jêrî kurmanciya meya bakur jî wek kurmanciya jorî qebûl dike dibêje yek lehçe yani wî ferqê jî naxe navbera wan ji ber wê yekî dema ku em dibêjin Kurd ew hemû komê cudayê Kurda dikevin navber bi baweriyên xwe bi dînê cuda bi mezhebê xwe yî cuda dema ku em dibêjin Kurdî ew hemû komê axafvanê Kurdî dikevin nav bin sîwana Kurdî de zazakî jî bin wî sîwanê de ye kurmancî jî bin sîwanê de navê Kurdî navê giştî ye lê dema ku tu dibêjî nav Kurda da kurmanc nav Kurda da zaza nav Kurda da soran ew dikeve binê wî sîwanê de komê din tên rojevê ji ber wê yekî raya giştiya Türkiye o akademiya Türkiye jî gelek cara şuna Kurda da kurmanc bikartîne ev nerast e ew bir niyet çi dibe bila bibe dibe sebebi manipülasyonekî dema ku ha mesela Kurdekî mesela minak ez otê ku yek ji min bipirse ez nabêjim ez Kurdim yani dibêjim ez kurmancim ji ber ku nizanim ev tamam bel dibe ku rast dibêjî tu kurmancî dibe ku ev xeletiyek be yani mesela li herema Kurdistanê tu ku merev diçe wê derê mer dibêje ji min pirsî mesela digotin tu çi kesekî min digo ez kurmancim digo nebêje tu ez kurmancim digo bêje ez Kurdim ji ber ku digotin kurmancî jî di nav Kurda da ye ca zazakî zaza em bêjin kesên zaza mesela li Palu ji xwe re dibêjin kurmanckî ez bahsedibêje ez kurmancim yani mesela em bêjin li Mûşê li Bingolê li Çewligê li van derê de jî hinek zimanekî din yani bi axaftineka dinê ji xwe re dibêjin em xwe bi lêv dikin mînak mesela li
Kurdên me wek bêjin zazayê me Elewî navekê dinên xwe dikin. Dim behsa dimilî jî tê kirin. Kirma yani Zazay Alevi ji xwe re dibêjin Kirmanc. Kirmanc. Tu herî başûrê Kurdistanê yani mintika Behdîna ji xwe re dibêjin Behdînî. Belê. Mintika Sora yani em bêjin ji Hewlêrî û berjêrtir ji xwe re dibêjin Sorî. Yani nika tu rabî ji Kurmancê serhedê re bêjî serhedî. Tu ji Kurmancê botana bêjî botî. Yani zimanekî li gor coğrafya wan tu peyda kî ew ne li gor rê û rêbazê ilmê lingwîstîk e ne jî rê û rêbazê ilmî ne. Yani mümkün e hin ferq di navbera axaftina herêma da hebe. Çünkü ew ferq di hemû dinyayê de di nav hemû zimana da di navbera du gundê ku navbera wan 3 kilometre 5 kilometre ferq di navbera zimanê wan da jî heye. Hele dema ku mesele Kurd dibe eger zimanê Kurdî nebe zimanekî navendî nebe zimanê xwendin û nivîsandinê eger bi wî zimanê perwerdeyî çê nebe bêguman ew ê cudayî bikeve navbera wî zimanî nika tu herî kurmancekî alî em bêjin Ruhayê kurmancekî hekarî tê nagîje ji bo ku axaftina wî tê bigîje tu hinek goyek gerek bide bisekine çi go çi nego tu herî alî me em bêjin di milliyê başûr em bêjin alî Süweregê alî Eglê alî Pîranî em herin Dêrsimê em ê têgehiştina zimanê wan de tengasî bibînin ji ber çi aynî lehçe em dipeyvin Kurmanc jî Zaza jî aynî lehçe dipeyvin lê ciyê cuda cuda da ferq ketiye navbera wan ji ber çi ew ferq ew ferq ji dîrokî ve tê ew ji ber ku ji dîrokî ve tê û zimanê Kurdî nebûye zimanê perwerdeyî pê nehatiye nivîsandin nehatiye xwendin tu bixwazî nexwazî ew ferq çê dibe yani îro li Ereba binêre Ereb wekî çavkaniyekî wekî Qur'an destê wan da ye Belê. zimanê Erebî pê hatiye nivîsandin kitêba pîroza Müslüman ye lê tu mêze dikî alemê Ereb bi dehan lehçeyê wanê cuda cuda hene dema ku bi lehçeyê xwe dipeyvin hev tê nagîjin tenê zimanê nivîskî da digîjin hev zimanê Qur'anê da digîjin hev ji ber wekê em rabin van ferqa têxin navbera zimanê ew ferq heye alî lingwîstîk da em van ferqa ser lêkolîn çê bikin lê em van ferqa bikin sebebê parçekirina wî komê wî milletê ew tiştekî ne rast e ne ilmî jî ew tiştekî ne bi niyete baş e yani ew niyetê din meriv binêwî de digere nika Kurmanc û Zaza Kurmanc û Soran yan jî Hewreman gelo ferq navbera vana da heye tune ferq navbera zimanê wan da heye tune bêguman navbera van lehçeya da hinek ferq hene lê tu rabî van ferqa bikî sedemê sedem ku tu bêjî ev ne ji milletekî ne milletê cuda ne qewmê cuda ne bi serê xwe ne ew tişekî nerast e carekî dema ku em vê gotinê dibêjin lazim e em îspata wî bikin ez bi xwe zaza me di millî me me lêkolînekî berfireh kiriye 30 sal ser wî meselê dixebtim miqayese gramera Zazakî û Kurmancî wek teza masterê min pêşkêş kiriye sedî heftê zimanê Zazakî û Kurmancî sedî heftê heştê yek e lê sedî bîsê hemû lehçeyê dunyayê çi ne standart û tarîfa lehçeya çi ye çi qas ferq navbera lehçeyê zimanê Almanî da Fransızî de İtalyanî da Erebî de heye ê Tirkî de heye ew qas ferq di navbera lehçeyê Kurdî de jî hene nika tu dema ku ji Tirka pirskî bêjî çend lehçeyê zimanê Tirkî hene hinek dibêjin sisê heta 11 ê ku dibin jî hene Belê. ê baş e tu ji yek Tirk pirskî tu bêjî Yakutçe çi ye tu Yakutçe fam dikî tu Çavuşa fam dikî ew çi bersi bide te ew wek lehçeyê zimanê Tirkî têne qebûl kirin Belê. herî nêzik zimanê Tirkî herî nêzik lehça wî Azeriye Azerî dema ku têne vira bi tercüman dipeyvin Belê. yani ew qas ferq di navbera hemû zimana Zimana da heye dibêjî mamoste niha mesela lê meclisê jî ev guftego kirin ev axaftin ev wek bêjin vê mijarê hate rojevê sê heb îdia hebûn yek ji wan ew bû ku gotin ku Zaza li ser wek Yusuf Halaçoğlu ew berê serokê yê Türk Dil Kurumê bû ew wî behsî ew digo ew Zaza wek bêjin şaxeka ya zimanê wek bêjin şaxeka Tirkiye Tirkîtiyê Türkmenistan ji wir derhatine
her vaha nizam gelot ve iddiayet çavalet neri ya iddia ka valaya yani iddia ka ideolojik ya siyasiye ya teori wisa Yusuf Halaçoğlu merv ki profesöre ilimdara nel goraviye gotineki wisa sivik beje tezeki wisa biparêze ew tişê ideolojîkin berê wî hayrî baş bû bi navê wî yekî zazayekî alî hêne ye wî jî xwest tişekî wisa bike û dibe zaza beşekî oğuzane yani dibe çi işte dibe tîne deng dêr dikevin deng dêr wisa dibin digwere navê kurê oğuz yek za bûye ji bo ku bi kirt bêje bi vurgû bike ew za weka du car telafûz bûye bûye zaza û zaza ji wê derê tê yani va teoriyê ku pir tu dixwazî zor bidî weka kurgûkî çêkî weka senaryokî çêkî tu vî senaryoyê bixwazî tatbîk bikî baş e ew ê ku wisa dibêjin lazim e zazakî û lehçeyê Kurdî baş sanibin. Yusuf Halaçoğlu zazakî zane gelo kurmancî zane soranî zane yek jî nizane ew zimanê ku tu nizanibî ez zanim hin ziman zan hene ku em bêjin dema ku ser Kurdî gotin dike Michael City'ye sê lehçeyê Kurdî zane zimanê Kurdî zane gotina xwe dibêje eger tiştekî bêje ser çavê min yani ez ê bêjim wala ew ziman zane tiştekî wisa dibêje divê em bala xwe bidin lewra ew Kurdî bi lehçeyê wî zane zane ew sporên akademisyenên yên Almanî mamoste mesela ew jî vê ew kê diparêze dibêje ku zaza yani ne Kurdin Basa ve yekîtkin em dibînin wê jargona ya Almanî bi piranî dema ku hatiye bi awaya siyasî tevgeriyane ku Ziya Paşa jî tedê ew lêkolîna wî heye sala min vê derê notê min heye sala ferhenga 1889 belê ew de îddayek heye sala 1920 da ew Ziya Gökalp li ser eşîretên Kurda di nav Osmanî da ew lêkolîn dike bahsa vê yekîtke dibêje wek zazakî ser zimanê Kurdî zaravayeke mesela ew basa vê yekê dike her wiha sporê me jî heye Abdullah Kıran ew jî behs dike dibêje ev îdeolojîkin evana siyasî ne yani ji ber ku hereketa Kurdî ya jî Kurda perçe bikin ev baweyeka siyasî dibêjin Mamosta Abdullah Kıran rast dibêje ez ê tevlîvî nêrînê dibim her gav ê desthilatdar ji bo ku muhalefeta yani komekî muhalîf hebe li hemberê wan ji bo ku dînamîzma wî parça bikin gelek sedemê cûr bi cûr sedemê dînî mezhebî zimanî kirine sedem xwestina van koma parça bikin dînamîzma wan ji hev bikin belê ew rast e ew tezekî îdeolojîk e lê ez ber dikevim yani siyasetmedarê Tirkî weka serok komar serok wezîr rabin bêjin birayê me zaza me ez dapîra me bavkalê me mezinê me kesî negotiye em zaza ne Kurdin em xwe Kurd dibînin em Kurdin yani heta em alî me ez zazayê pîranê me eglê me wî naberê de em ji xwe re dibêjin Kird ji kurmanca re zî dibêjin Kirdasî yani demek şuruva vê gotinê bikî Kurdimsî yani Kirdasî em xwe Kird dibînin alî me em ji xwe re dibêjin Kird kurmanca re dibêjin Kirdasî yani Kurdimsî weka Kurd xuya dike yani Kirdasî wek Kurd xuya dike yani em heqa em xwe Kurdê heqî dibînin em kurmanca Kurdê heqî nabînin yani ew gotin wî manayê da yani wisa xuya dike ji ber vê yekî yani însanê siyasetmedar rabin ser tiştê ilmî yani ziman zanî em bêjin sosyolojî dîrok qalibê îdeolojîk derxînin pêş bibin teraf bi dîtina me ew nerast e civakê de nerahetî peyda dike em vana bihêlin kesê ehlî vî meselê kîne yani em bêjin lingwîstîk bila ziman zan dîrok zan sosyolog em bêjin ew ser vî meselê ew bikin dema ku em tarifa komekî axaftvanê zimanekî dikin ew kom tenê ji alî lingwîstîk ve koka wî nayê diyar kirin ew kom dema ku tu koka wî esê wî bigerî ji alî kulturî ve ji alî dîrokî ve ji alî şiklê jiyanê ve ji alî adet û toreya ve
ev hususiyeti ve jali iktisadi ve her ava jali baweri ve hemu ali ve dve lekonin çebe gelo ev kom tişteki cuda ya parça ki ve kom ya. Ez teşekkür edeceğim ser ve gayet zede Dvi bikim. çerçevede az tişteki diyeceğim. Gelek aşire kurda heye kısmeki wan bizazaki de peyvin aynı aşire. Kısmeki wan kurmancı de Köy peyvin. kişi aşirete. Mesela bejin ama do evali heval kime bu söyle ki kek İbrahim Köreken aşira wan aşira nasa de beje niveme kurmancı de peyvin niveme zazaki. Her az izoli aşire ki heri mezine Kurdistan bela buya ne tane ruhay dersimeci izoli. Dersimeci. Hene Malatya'cı hene ruhaycı hene tehri serhadeci izoli hene. Tümezedi ki ceki da bi kurmancı de peyvin, ceki bi zazaki de peyvin, yani bi demili kurmancı de peyvin, ceki de alevine, ceki de sunine, trabi vi aşire, yek aşire, te çava cehbeki. Yani ev diyardaki ku yani tane hen farkı nabera diyalekta tu derkini peşte beji valla ev kelime ne vakavin jberve ki ev zamanı cudana. Böyle. Yani ev bevi avay lekolin hana gelek lekolin fermi hana ku mesela ser ciya lekoni kiriya nave ciya. Velatı meda tuzani her parça ki art nave vi heye. Böyle. Tümezedeki lekolineri Türk nave profesöre doçente filana bevane. Lekolin kiriya çiye kelime ki du kelime bajar ki Bingoli, Diyarbakır nave du ciya neziki Türkiye kelime ki dite ya ev nave de medavi le bu ya bir Türkiye. Dibêje ji ber ku ev navê der navê vê derê bi Tirkiye berê de ê ku vira dijîn Tirk. Ew tişekî pir sivik e. Ew ne li gor ehlaka ilmiye, ne li gor ehlaka zanîniye, ne tişekî tarîxiye, ne tişekî ilmiye. Diyeceğim ama sen Yani lazım e lêkolînê berfireh çêbin. Ji ber vê yekê dema ku em dibêjin ev kom cudaya ew wisa ew koma zimana xev ne Kurdin ew wisana bêvan lazım e em hin pîvana bînin ku ew pîvan alî lingwîstik de wî têzame bêhêzke bide qebûl kirin, alî dîrokî de bide qebûl kirin, alî kültürî de bide qebûl kirin, alî sosyolojîk de bide qebûl kirin. Heta îro mesela tu problem navbera zaza û kurmanca da me ne bihîstiye çê nebûye. hayat sağlan hatta haşti Hatta bejin. 20 salê davî heştê tiştekî wisa çê nebûye. Umet tu ferqekî nexistiye nabera wî. Em dimilîne herêma me em herkes hem kurmancî zanin hem zazakî zanin. Ama caz yetiş de Terî dine bejin. Sûrekî herkes kurmancî zane zazakî zane. Terî Çêrmûgê herkes wî zane. Yani Kurda ferqekî wisa nexwistine nabera xwe. Ê ku derva xwestina ferq têxin nabera Kurda tezê nû çêkirine bi baweriya me jî ew tez hin kesê ku serkêşiya van teza dikin em nas dikin. Şafkaniya wan devlet e. Bele. Mamus az hazdik mesela naha de dema peşiya İslamiyet'e da em mesela Kürt İslamiyet'e her yere bejin kurmanç ecem bejin em bu avaya zaman em bugün cüda yani em dibinin ko peşiya zazayan İslamiyet'e kabul kırın. Haya mesela Sasaniya ya Emevi Abbasiyete bir İran'e ra şer dikin. Em dibinin ko bildiği İslamiyet'e zaza mesela kesin veda o aşiretin ko durda mesela şarj kırne. Pişte vak bejin İslamiyet'e peşiya İslamiyet'e mesela zaza derengi İslamiyet'e kabul kırne. Em ve yeki mesela dirokedat binin. Her vaha em dirokedat çeki dişet binin ko haya şerefxane bitlisi. Hatta şerefname de em nave zazaji em nabine durda. Yani diçafkani araba da. Şerefname de bahsa lehçe Kürdi demek Şerefxan bek dike bahsa lehçe Kürdi zazaya ve zazaki ve lehçe Kürdi dijmere. Beli. Devki de heye. Şerefname de heye. Ha Yani vek lehçe Kurdi dijmere. Bele bele vek şaqeki zamanı Kürdi dijmere. O şundazi embejin mesela Evliya Çelebi sal 1700 da dama ku te Kurdistanê ew tevî Melik Ahmed Paşa sefera Kurdistanê da cî ku diçe mesela Evliya Çelebi di seyahatnama xwe de 16 lehçeyê Kurdî dijmêre 16 lehçe ku dema em bala xwe didin ew zimanê ku ew tişek wek lehçe nav kiriye gelekî wan navê eşîre ye. Tinava vana da ew kî sê çar lehçe derdikeve navê eşîre divêje Mehmûd kî
محمود کی نه لچه یعنی ام بجن ناوی عشیره. عشیره ناوی هرمکیه yani jber nezaniye evji mesela Zaza seyahatnama Evliya Çelebi de ji derbastı mı? O gelek şafkani biyani da derbastı mı? Yani Zaza kelime Zaza tücme peski dervada lir Zaza'ya bu yer. Ne ku Zaza'ya bxwa dema ku tarif kirine jxora ne gotine Zaza ve deme davi Zaza kelime Zaza hater rojevi o eveku وەکە زازا تێنە ناوکردن کۆما کورد ئاخێوێک وەک زازا تێنە ناوکردن ئەوانە خوێ تاری ئەم بێژن ئەس ئالی پاچێکی مە پیران و ئەگلێ ئالی مە دگوتن کرد و کرداسی تە هەری ئالی سوێرەکی ئالی چێرموگێ خۆرە دەبێژن دملی تاری ئالی دەسمێش خۆرە دەبێژن کرماچ لێ ئەوێک و دەروادا خواستنەوان تاریف بکرد ناوڵوان کردنە گوتنە زازانە ha dîrokê de tu mêze dikî ser wî peyvê gelek ew heta kesenov wî ewkê diçe yanî beriya milletê 400 sal ew dema ku Yunanî têne sefera Kurdistanê vegera 10,000 da wê derê jî em bêjin mana zozanî yani telafûza wî ya îranî ew kelîme hatta wê derê jî diçe lê tişekî şêmber berdestê me tunene em bêjin belê ew zaza ev kome ji wê demê heta îro hatine piranî kelîma zaza derva Mesela Minovski jî iddia dike dibêje deylem mi mesela? Mesela dibêje ew jî iddia dike zazan mesela. Deylem mi herêmekî Kurdistana Rojelat e yani Kurdistana İranê de navê herêmekî Mirîtîkî hebû wê demê erê gelek lêkolîner sedî sed nabêjin ew dimilî mana wî kelimeyê bi dimilî vegirê didin ew dimilî me got em bixwe xwe dimilî tarif dikin beşekî zaten. Hinek dijin dimbilî, hinek dijin dimilî, deylemî, dimilî, dumbilî bina vî navê îro jî eşîr hene îro tu herî alî beriyê ji alî Qiziltepê Ali mazî daxêwan dera alî mûşêzê eşîrane navê wan îrozê dimbilî ye lê bixwe kurmanc mana dimilî çi ye Seyda yani bihêze bi qewet tê wê manê yani ew dû mil mana dû mil şaxin yani wî manayê da yani wêgî mesela serçiye Zagros wan dera basaveyekê yani dike yan ser wî nêrînê cuda cuda hene yani dema ku ew ji ku veqet yani bûne du mil parçe bûne du alî bûne du şax bûne nav Kurda da dumbil ser wî manayê tê gotin yani lê ew gelo ew du mil yan jî du mil di milî aynî kelime lazim e servana lêkolîn bê çêkirin lê tu ji me piskî lazim e em beriya ku ziman li meydanê ye li ber me ye çi ferq heye çi wekeve çi newekeve em karin varan bidin hev îro lê gelo bihûriya vana dîrokî yani ew koma Kurdî axêvê ku em wan weka dimilî binav dikin ya jî wek zaza binav dikin ji ku hatin ciyê ku îro rûdinin ji ku hatin vira ji kengî ver li vira bicîbûne peşiya kurma peşiya belê belê çawa hatine beriya wî baweriya wan çi bû beriya wî zimanê wan çi bû nabera zimanê wanê îro o zimanê şax lehçeyê dinê Kurdî de çi têkilî heye mesela me em bêjin alî pîranî qasê em zanin mesela nêzîkî berê 1000 sal beşekî hatine wê derê bicîr bûne yani li pîranên bicîr bûne mesela tu mêze dikî mezinê vana kîne weka salê hezarî de weka Pîr Mensûr Pîr Bedir xwe binav dikin dîrokê de ew heye ey pîr tu mêze dikî pîr di çi kîja kulturê de heye di kîja wekê de pîr di kurmancî de jî heye yani mana kesê kamil bûye kesê şareza ye kesê gihîştiye lê tu mêze dikî kelîma pîr ew şopekî ye ew kelîma pîr nav kultura Elewî de heye di nav kultura Êzîdayîtî de heye di nav kultura
hewramana da yani nav kültüra ehli hak da heye başa tu dema ku lêkolîn bike gelo nabera zaza û van komika da çi têkilî heye lazım e ji ber wê ki gelek pirsê ku divê em ji xwe bikin û bersiva wan rast bidin ne bi maqsedên îdeolojîk em bersiva wanê Kurd bidin û bê îzahat wan bersiva bidin em karibin bersivê wanê rast bigerin û tişê ilmî wek bersiva wan bidin divê lêkolînê dîrokî derdikevin pêşiya me baş e ew ê ku dibêjin zaza nekurdin çi lêkolînê wan hene zaza kî ne ji ku hatine zimanê zazakî dikeve nav koma kîja zimana yani eger karin ji dervayê koma zimanê Kurdî û wî jî di nav koma zimanê Aryanî da Îranî da bicî bikin zazakî dibe komekî zimanê Ural Altay bila werin îspat bikin. em ê bizanin qasê em lêkolîn dikin me lêkolîn kiriye Kurdî bi tevî lehçeyê xwe şaxekî zimanê Hîndo-Ewropî dikevin nav şaxa Asyayî û ew wî nav grubê da jî dikevin nav koma zimanê İranî İranî qesam ne İranî Aryanî Zülfü Selcan ew bixwe li zanîngeha Dêrsimê ya Tunceliyê serokê ya Beşa Zazakî ye wî gotiye li familya İranê ya zimanan de çil ziman zêtir hene dibêje ziman hene Zazakî û Kurdî zimanên cuda ne gotiye îddiayê ku tê gotin zaza Kurdin bi temamî gotiye ev siyasîn ew wisa dibêje li Herêma Kurdistanê jî Tarık Ahmet mesaj şandiye dîje me jî gelek gengeşî heye di navbera mesela kurmancı û behdînî da bêje em ser vê jî daxivin jinek mamosteyên yên dîrokî siyasetmedar dibêjin ku behdînan girêdanê zimanekî dinê dikin yani girêdanê yê Kurdî nakin kurmancî nakin dibêje ev jî li Amedê dohokê Akrê Şêxan û wekî deverên mernêsîna Badînan li Herêma Kurdistanê jî ev gotin jî hene dibêje yani axaftinê bi vî yekê jene dije guh em nadin van tişta dibêje ew jî şaxa Kurdî dane her wiha behsa vê yekê dike ku wek cenabê te jî dibêje ku zaza Kurdin û bi em bi dîrokê bi ziman em diaxivin em ê were ser mesela ziman lê mamoste niha em dibînin ku di dîrokê da ew rojname û kovara yani van tiştê ku derketine pêş kovara mesela em dibînin kovara hawar ya yekemîn ya kurmancî ye sala 1932 da derketiye em dibînin ku ya wate kovara wate ew jî nota heftan da derketiye yani di navbera da nizîkê hema bêje heftê sal 65 sal heye yani saleka gelek berfireye cihazî werim yekadine ku mesela Ali Hariri ku ew bi zimanê kurmancî mesela nivisandiye sala gramera ya kurmancî mesela nivisandiye sala 1900 de hatiye dinya ez bawerim heftê û heftan de ew jî hati rehma Xwedê li Ahmedê Xasî ku ew Mela Ahmedê Xasî ku mewlida Kirtkî nivisandiye em dibînin ku di navbera wan da nîzîkê 800 sal hema bêje heye yani ku ew sala 1809 niha em bêjin qebûl kiriye nivisandiye çap biye di navbera hewqa kurmancî û zazakî de hewqa salên berfireh hene ev sedem cejir bû çi ye beriya ku ez werim wê derê dixwazim be kurtayî bersiva Zülfî Selcan bidim û yek du hevoka tişekî bêjim ka ji bo ku em bêjin zimanekî yan jî lehçekî îro roj hemû zimanê dunyayê ser ziman û lehçe tarîfekî standart çê nebûye bi dehan bi sedan tarîfê cûr bi cûr hene yek ew ê ku dibêjin zimanê zazakî ne Kurdiye û Selcan dibêje ku nav zimanê İranî de cî digire nav zimanê İranî nav kîja komê de cî digire şerm dikin dixwazim bi Farsî vegirêdin yani dixwazim bi Farsî vegirêdin aynî ew kesê ku dibêjin zaza ne Kurdin zazakî ne Kurdiye parçekî Tirkiye ew kesê ku dibêjin zazakî parçekî Farisiye ji Kurdî bêtir nêzîkê Farisiye armanca her duya yek e rêya her duya yek e digîje cîkî
dixwazin koma Kurdî ji hev بلا بكن yani eğer Zülfî Zaza be em zanin çîroka Zülfî nabêjim berê newsa bû çima bû wisa ez nakevim wê derê ê ku lê bigerin ew ê bizanin Zülfî çima ketiye wê rê berê çi bû lê ez ê Zaza me Zazaya wekaleta xwe neda Zülfî herhalde بله yani me lê kolînekî ilmî kiriye wek tezekî masriyatî مثلا اف تزامه هي Başa سيدا dema ku em dibêjin Zaza ki kurmancî ev derê wan wek heve ev derne wek heve me yek û yek beşê morfolojî de beşê dengsaziyê de di nava da di zemîra da di sîfeta da di fiîla da di edata da me yek û yek miqayeseyê hev kiriye çi wek heve çi ne wek heve me vana giş diyar kiriye Bila ew jî rabin tişekî wisa bikin ya tişekî em dibêjin bila bêjin wala newsaye نفسه erê gora wî em ê münaqeşa wî tiştî di çarçova ilmê lîngwîstîk de bikin fantaziyê ku em serê xwe de çêkin û gor van fantaziya em bixwazin milletê Kurd ji hev bikin ew tişekî nerast e بله yek ya dido belê ji bo kurmancî û behdînî kurmanciyê û yan jî em bêjin Başûrê Kurdistanê de şiklê ku dibêjin behdînî û soranî tiştê wisa di nav hin rewşenbîrî soran da jî tiştê wisa hene ew jî nerast e yani me got di navbera du gunda du gund gundê me heye 2 kilometre kêleka me de Mezrakî heye 2 kilometre 3 kilometre din gundekî din heye tu bidî berhev belkî bîst kelimeyê me ji hev cuda ne ne wek hevin وهر دو زازا كي دعطن يسا em zaza ne em bi wan kelime tinazê xwe bihevdin بله em dibêjin ew ji vana re wisa Wisa dibîse Allah ji kat yani van tişta dibe tiştekî dine ez werim ser bersiva cenabê te nivîsandina zazakî di nav dokumenta de gora kurmancî çima dereng dest pê kiriye derengî dest pê kiriye rast e yani bi lehça zazakî nivîsandin dereng dest pê kiriye herî nivîsê kevnê zazakî dokumentê ku berdestê me hene ne mewlûda melayê xasiye melayê xasiye 1899 da mewlûda dimilî nivîsan girîng e ji alî materyalê dimilî de بله lê beriya wî em zanin ku 1856 da 57 da Peter Lerch li Rusyayê ew Kurdê ku di şerê Rûs û Osmaniya da esîr ketine destê Rûsa li wê derê hepskirîne girtîne di navbera wan da lêkolîn çêkiriye di nav van Kurda da kurmanc jî hebûne Kurdê zaza jî hebûne bi wana milaqat çêkirine hin gotinê pêşiya ji devê wan girtine hin çîrok ji devê wan nivîsandine zaza mintika Sîwanê zazayê mintika Sîwanê yani Palo yani Nêribê vê mintikayê hene 1856 dema ku em zimanê wan o zazakî ekîr em dipeyvin em miqayeseyê hev bikin tu mêzedîkî kêm zêde zimanê îro ye ew 150 sala de zêde guhartinekî çê nebûye بله yani weka nivîskî materyal lazim e îro şertî îro de ew materyalê ku Peter Lerch nivîsandine em vana wek materyalê serekeyî lehça zazakî qebûl bikin بله piştî wî wekî cenabê te got mewlûda melayê xasî tê û piştî wî mewlûda Osman Efendiyê Babiş tê piranî zazakî heta salê 1907 nîvê heftê weka materyalê dînî mewlûdin qesîdene bi vê awayî zazakî hatiye nivîsandin lê ji salê 1975 şûn da kovarê nûjen û modernê ku derketine em dibînin ku navan kovara da pey derpey êdî zazakî hatiye nivîsandin lê beriya wî kovara hewarê da jî em zazakî hatiye nivîsandin 1932 em dibînin ku Celadet Bedirxan li wê demê milaqatekî çend çîrokê zazakî ji devê
زازای کل شامه بونه جدا ویوان گرتنه گرتی. کل او زازای هرما پالوینه هواره دا او هاتیه نفساندن و سروی مسئله بکورتایی بجی سکنینه او جی پارچه کی ماتریاله بله نویساندن زازاکینه بله بله من مسهل mesaj hattine از باور دکم او ماتریال زازاکی به زازاکی نویساندن نویس کووار در دکوین به گمان واته جوان کووار یا هری گرینگ heri giringe او در دوره کی برفره ama همو عالیین جغرافیا کو زازا تیدا بجی بونه هنه همو عالی و جغرافیا کادرو دناف کوما خواتا واته دا هیه o kovara vate weşana vi kome bele o ser zamanı zazaki ser leşa zazaki bele xavata wan berdevam Mamosa Fırat Yılmaz ew jmira Faruk Yılmaz bu jmira mesajan diye gotiye Heval Hüseyin em dibinin de terminolojiye da zanista ya ko kavma cüda dikin yani millete cüda dikin de او کی هستیه هیه یین میجیه وقت بیشن قفطاسیه یه هستیه هیه ام دبینن که وی درجه لیکولین هاتیه کرن لیکولینا باسا نکوریه کیجا لیکولینا اراد از باورم باسا لیکولین نیین آلمانی وانا جد که دبیجه دور دا دبیجه که دیار دبه که سریه یه زازه و یه کرمانجا وک هفدویه او جوه دیار دکه که دبیجه زازه جی Kürdün dibêje yani ew jî yani vê zanîstê daniye berçav her wiha cenabê jî got hem ziman ew hem dîrok hem çand hem kültüre evana tev girê dayê hevdû hem dibînî ku zaza Kürdün ew alî antropolojiyê da arkeolojiyê da em bêjin dîrokê da xebatê ku bêne kirin vana girîngin ev vana karin vî îşê temam bikin hadi em wî jî bi wî vegirênedin yani timêze dikî nav demê da ew hareketa demografik ve lehçeya berdevamî guhartin guhartin de zamanda peyda kirine yani yek sedema peyda buna lehçeya hareketi demografikin hareketi tabiî jî mesela bu yereki tabiî kavmiye zezeleki mezin çebuye komeki zaman ahir ji wê herêmê rabûne çûne cîkî din zimanê xwe bi xwe re bire nika em bêjin nêzîkî Ankara'ya Haymanay Şeyh Bizin yani koka wan digije kere digije başuri Kurdistan çava ji wê derê hatin bira o çava zamanê xwe parastin o zamanê wanê îro o ê berê de çi guhartin hene ji bo ku em vana bûyera yek bi yek alî dînî de tesîr heye hereketê dînî tesîra şer çê dibe mesela aborî da tesîra hereketê aborî servana hene tesîra demografi ser peyda buna lehçeya hene yani ev ku dibêjin zazakî ne kurmanciye diçin tên gav ki berê cenabê te jî bas kir zimanzanekî Almanî heye Ludwig Paul 1909 dido hat Diyarbekirî demekî Çêrmûgê ma Çêrmûgê ciyê ku mala ku ma bû dostê me bû paşî dema ku hat Diyarbekir ez Mala Abdurrahman Uçaman, Nimetullah Gündüz, Mahmut Emin Hasan, şeveki em pera runiştin. Hem ali linguistik ve hem ali siyasi ve ali kültürü ve münakaşa gengeşiye bir mesele kir. Ludwig Paul zamanzanekiye, ekoleki zaman zanistiye nav ekola zamanzane Almanya'da. Ev usa debejin, jibo zazaki u kurmacı teni nabejin. Mesela debeje ev zamanekum. Koka wan yek bejî yani fark ketibe navbera wan lazım mervana zamanê cuda weka zaman ji linguistik ve zamanê cuda kabul bike ew teoriyeke ew ji bo Almanî jî wisa dibêje ji bo Tirkî jî wisa dibêje ji bo Fransî û Arabî jî wisa dibêje lêbelê dema ku zaman cuda bin ew nayê wî manayê ku ew millet ji alî dîrokî û kültürî ve du milletê cuda ne millet kî kare zimanê wan de be li aynî millet ew ê ku diçin xwe digihînin teoriya Ludwig Paul alîkî teoriya wî digirin ew jî di wî çarçoveyê de ser zazakî Camir Zazakî zana hîn bûye ser zazakî gotinekî bêje belê ama Yusuf Haraçoğlu Zazakî nizane nikare gotinekî bêje ne di cîda ne rewaya
دما او تئوریا لودوینگ پاول اکو دبیجن کتابا ویجی هيا سر زازاکی خباته کی برفرت چکریه معرف کار سروی به پیول او جامرزی اساس تئوریا وی اوه لدما کو من مناقشه کر گنگشی پیدا کر او صحبت امدا ودم نوت دوادا جامر و گریا گوت گوکی کو هند بجن کو نرینا و تئوریکی دنه لگور تئوریا و بله از ریز دگرم او یک زمانه یک پارچه از شک نبر لگو ام اکوله کی دنن ناف زمان زانی آلمانی دا ام مصادف فکرن بلکه اما غلط بله جامر وساگو ما مثلا دي 3 دقيقه مايه بله خازم پرسکا دیجی اشترا بکم جبر اف ددمن داویدا اف سال داویدا اف یونسکو جی زمان زازاکی جی بکو او زمانه کو برز بن وندا بن وان خصوک بجه خصه کاتگوریه پاراست yani زمان زازاکی لبر راستیجی لبر وندا کرنه بر جبیر کرنه کو یونسکو جی ve parastine dike hani kesi dibêjin mesela mesaj gelek hatine pirayên dibêjin ku di meriv zazakî meriv têxa nava Kurdî ya jî yan bêjin meriv têxa nava wê şaxê dibe ku zazakî hinda bive hîdî dîsa wek leza wê zêdetir bike na yani meriv zazakî wek tena serê xwe ku meriv wê qebûl bike ew ê zazakî hin zêtir pêşten neçen dibêjin دیتنا ما و یعنی او نرینه کلی از وساد فکرم یعنی او مدل تونروی کو نتوت دولت پیدا کرنه ام پراتیکا وان بنرن دروای کردا ها دروای زازاکی کرمانجی و کردا ملتی کرد فرانسا بنرن آلمانا بنرن ملت دین بنرن سال 1800 دا 900 دا او مدل نتوت دولتا خواستن زمانێکی ناوەندی چێکن هەموو لەچەیدن ناوەوی زمانێدا بەحەلینن ئەو بسەر نەکەت ئیرۆژی divan milletê pêşketî da ew zimanê ku lehçeyê wan hene bi van lehçeyê xwe terî Alman bi lehçeyê xwe bipeyvin hev tê nagîj lê zimankî navendiyê Almana jî heye tu ji min pirskî bo Kurdî ez dibêjim ku şertê dünya îroyîn da Zazaki devlemendiyeki koma zamanı Kurdiye, Sorani devlemendiyeki koma zamanı Kurdiye, embejin Hevramani devlemendiyeki koma zamanı Kurdiye, şuna ku emvana dinav komeki de behalinin, bikin tişteki teknoloji pır hesaya emkarın vi tişte behelin zamanıyla kija nava khada dehaline çava dibe İro mesela minake keri balkeş bidin le hawleri kurmac o soran nav hevda kurmacı bu kurmacı de peyvin soran bu sorani de peyvin hev berahati tedikiş çiye berhama 20 sale dawiye eğer 500 sale o pevaju he her mümküne ev lehçe bu xwe bikelejin o kelejandına wana bizu yani yeki binava yeki de halandın ne tişeki aklane devlemendiye ki meya dirokiye lehçeyi cuda parasına ve devlemendiye ez dibêjim îro divê em bidin berxwe em ser zazakî jê ême kurmancî jê ême soranî jê ême vana her yek şaxekî zimanê Kurdî ne parastina wan nivîsandina wan pêşxistina wan وظیفه ما گشایه دوی اموانا گشا به هفرا بپارزن بنفسینن از بخو زازامه لیم زازاکی جی دنفسینم کرمانجی جی دنفسینم سادی نوت از سورانی جی تدیگیجم کارم بخوینم هنه کی جهد بکن همو کرد کارن هف براحتی تبیجی yani وقت جناب تجی دبیجه کو ام بیجن زمان کردی دارک به Zazaki, Sorani, Demmelî, Kurmancî şaxekî wî darê ne zimanê Kurdî yani koma zimanê Kurdî divê wisa bibînin ew ferq jê heye em wî ferqê jî nekin tiştekî cuda ferq di navbera pênc pêçiyê me de jî heye ferq di navbera du biraya de jî heye ji ber wê yekê ferq yani ew însanê ku dixwazin ser vî ferqê milletê Kurd parça bikin bila herin çima Araba parça nakin çima Türka parça nakin çima Almana parça nakin
çavê xwe ber ایدئولوژیک yani وەک جناب تجدید şekil ideolojik بله مالا تاوا gelek spas Evoji ava ve fırsat. تهاتی تفدره اما اخفین gelek خوش بو وەک بێژە هەنێک زەڵال بوو لێvê میچار وەک bêjin nîvcoma Belê gelek mijarê dinin asıl ew pirtûk eger we ewkekî bikira me kar bû rastera ser pirtûkê biraz sozekî te bide min wê çaxê em ê bernameyeka dinê em ser pirtûkê hem ser zimanê zazakî hem ser ziman wek bêje lêkolîneka gelekî bêje cenabê Di her awayê ve em lêkolîna van yek û yek mijara bikin gel o zazakî de çi ye kurmancî saat xoş Belê mamoste mêvana bike destê te saxbe wek te soz damin ama hatê werî belê belê mala tava gelek spas ji Diyarbekir heta vê de ser çavê ser serê me hatî çavara هنه مساجی وقت بجن مساجی و هاتنه از ده هفتیا پیشیا مدا سوز از مساجی وکو هارون آیکاش محمود ابراهیم اولوی شازیه طارق احمد باوی حوزان حسین اوانا مساج مرا شاندنه هر وریات تویتر شاندنه از اوانا سوز از هفتیا کو ور از بیم سر اکرانی و اوی هفتیه ما بحثا ایرو ما بحثا زمان زازاکی زازا کردن کردن به چه اوی کده دکتی بنگاه و چه مسروان بجار آخفی هیوی دیگه موجی فیز جمستاند به حتی هفتیه کدن روزا شمیه دیسا ساعت نهیس بدا اما لگل هفدو بن به مجار و مجارین دنه حتی وینگی ببینید خیر خوشیه دا برا هر تشی لگور دریوه به خاطره به